Sara silav ji bo te, spas bo beşdarbûna ji bernameyê re. Dixwazim nas bikim tu li kuî derê yê di serî de û hemleya van ciwanên Rojava kengî hatiye destpêkirin, bi çi armancê bû taybet piştî ku êrîş li ser zimanê wan hate kirin û cihê ku tu lê ye xwedî çi gotinê ne û peyamê ne di warê vê mijarê de. Belê silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan jî Bêrîtan. Her wek ku me zanîbû di demên dawî de êrîşên ku li ser ziman tê meşandin her wekî ku mere vê jî ji xwe re esas bigire ji ber ziman hebûn û nasnama me ye divê her kes û her însanek divê him di nava têkoşînê de be him di nava xebatan de be bi taybet bi hatina hikûmeta demkî ya Şamê ku em bêjin biryarnameya sêzdemîn ku derxistiye ku ji bo qebûlkirina mafê gelê Kurd ji bo jî belkî gelek di ciyan de neqebûlkirin him ji aliyê dibistanan de perwerdeyên di saeta hatin dayîn werin dayîn û him jî navên dibistana werin guhertin û her wekî din gelek biryarên ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê de hate derxistin ji bo wê jî nerazîbûn ji aliyê gelê Kurd ji aliyê ciwanên Kurd de hat meşandin hat derxistin ji bo wê jî Rastî jî ciwan her di nava têkoşîn û berxwedaniyekî de ne ku rastî jî yê ku ji destpêka şoreşê ve û yê ku şoreşê ser bixîne ew bi xwe ciwan in ji ber Rêber Abdullah Ocalan jî gotiye me ji ciwana dest pê kiriye em ê ciwana jî bi ser bikevin bi vî awayî bi vê hedefê xebat û kedê ku ciwanên Rojava û ciwanên Em bêjin li her çar parçeyê Kurdistanê jî ku tekoşîn didin meşandin ji bo yek armancê ew jî armanca wan ji bo xwedîderketina hebûn û nasnama wan e û ji bo xwedîderketina zimanê dayikê ye ew jî zimanê kurdî ye ji bo wê jî bi vê armancê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Însiyatîfa Ciwanên Rojava ku hemleyek hatibû destpêkirin ji bo zimanê kurdî bi taybet qebûlkirina zimanê kurdî ji bo di em bêjin Sûriya ya nû de bi taybet ji bo wê jî wê rojê li Parka Azadî 15 Gulanê şahiyek ye ji aliyê Însiyatîfa Ciwanên Rojava him jî ji tensîq bi sezekê re ku ew jî şahî hatin derxistin ew yekemîn şahiya wan ew jî hedef û armanca wê ji vê hemlê bû ku rastî jî hemî ciwanên Rojava bikişînin ji aliyê xwe de ku bikaribe rastî jî hemî bi hev re bi hev re yek rih yek dest ku bikaribin vî xebatî bidin meşandin. Ji bo ji bo xwedîderketina zimanê xwe ev hemle ku dest pê kirine. Ez niha dikarim du mêvan bi me re amade ne. Ez niha yekemîn mêvanê ku Min re amade ye Şeza Hisên ew jî hevseroka ciwanên PYD'ê ye ku ew jî min re amade ye ku em bêtir peyamê wan bigirin. Destpêkê xebatê we sax be, destê we sax be ji bo vê hemleyê ku we dest pê kirî. Sax be spas, gelek spas. Destê we jî sax be ji bo tevayî xebate. Gelek spas. Ez dixwazim vê yekê bipirsim. Niha ev hemleyê ku we dest pê kiribû, hedef û armanca we wekî ciwan çi bû? Niha bi giştî hemla ku hatî destpêkirin, destpêkê de wek dibêje îlankirina wê di Parka Azadî de bû. Ji bo wê jî şahî hat lidarxistin, bi hezarî ciwana tevlî wê şahiyê bûn. Gorî wê jî di hundirê wê jî de yanî tevahî cameyê me, tevahî ciyê me yê xwendinê, tevahî medresê me ê ku zarok tê dixwînin her wekî din ê ku ciwanê me tê dixwînin. Gorî wê jî yanî gelek xebat tê hatin derxistin, gelek plansazî hatin derxistin di hundirê vê hemlê de. Ji bo wê jî destpêkê de komxebat ji bo ciwanên ê ku dixwînin, ê ku di camea de dixwînin, bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê dayikê dixwînin. Her wekî din li her dibistana, li her dera civînên berfireh werin darxistin. Gorî wê jî zimanê dayikê were şîrovekirin. Di çi şoreşê de hat derxistin, gorî wê jî bi çi awayî, bi çi tekoşînê me çiqasî di ber xwe da, çiqasî şoreş ji bo vî zimanî re bû, çiqasî helwestê me ji bo. bo vî zimanî me danî. Gorî wê jî ev hemle me dest pê kir. Niha jî em bêjin dewleta Sûrî ya hikûmeta nû ya Sûrî zimanê me qebûl nake. Rixmî yanî di hundirê nîqatê îtîfaqê jî de hatibû qebûlkirin. Ama eynî wextê jî dixwazin hinek tişta li gorî xwe, li gorî derfeta xwe biguherin. Wek eyamê dewleta Be'es em bêjin yanî kar me re kar vê mînakê bide. Eynî wextê de em bêjin yanî her ciwanek, her her kesek di vî welatî de jiyan dike, her zarokekî di vî welatî de jiyan dike, helbetê qebûl nake heqa sesal bi zimanê xwe xwendî, bi zimanê xwe diaxive. Wek dibêje serxwebûna xwe dest pê dest xistiye. Ji bo wê jî qebûl nake îro roj hikûmetek demkî were mafê xwe mafî wî bi dest bixe. Helbetê her ciwanekî kurd wê helwesta wî hebe, her ciwanekî dervî welat wele ne dervî welat be wê helwesta xwe hebe. Her çarparçeyê Kurdistanê jî ji bo zimanê xwe, ji bo zimanê dayikê her tim wê li ser piya bû, her tim jî wê tekoşîn bike. Em bêjin di hundirê hemlê jî de yanî her wekî din gelek tiştê me yê çandî jî yanî wê çêbibin ji bo zimanê me. Ji xwe navê hemlê jî yanî dibin slogana dest nede zimanê me. Ji bo wê jî yanî wê helwesta me her tim ev bi yanî kî were Sûriyê hikûm bike bi hezarê sala jî ev zihniyet berdewam be her tim jî wê tekoşîn bikin û her tim jî em ê amade bin ji bo tekoşîna xwe, ji bo hebûna zimanê xwe, ji bo her tiştê xwe ke em bi kurdî biaxivin, bi kurdî şiyan bikin, her wekî din bi kurdî jî li her derê jî hebin. Gelekî spas, serkeftin ji bo xebatê we. Sağ be spas, gelek spas. Spas bi vî awayî peyama ku hatiye derxistin bi taybet yanî wekî ciwanên Rojava Her ciwanek ji wan nerazîbûnekê dide nîşandan û her wekî em bêjin neqebûlkirinek jî heye. Ji bo wê jî ji hedef û armanca hemlê çi ye, xebatê wan wê bêtir bi çi awayî be ez dikarim vê berfirehtir bi mêvanê xwe yê din Gîvara Es'ed ew jî xebatê ciwan ciwanên PYD'ê dê meşandin em pê re vê bêtir nîqaş bikin. Niha destpêkê Wek ku hevalê we jî daxuyanî kirin, ez dixwazim vê ji te jî bipirsim. Niha xebatê wê berfireh ji ber ev hemleyek we dest pê kire dûdirêj e yan ne em bêjin rojeke, meheke, du mehe wê xilas bibe. Ev hemle wê berdewam be. Hemlê we wê di wir de çi bin? Destpêkê em kêfxweş in bi hatina we û muqabela ku roj me kir ji bo meseleyê zimanê. Yanî ev xitwa gelekî baş e. Yanî wextê ku em xwedî zimanê xwe derkevin divê em ji vê derê dest pê bikin. Yanî xitweyê yekemîn in em dest pê bikin. Ji xwe hevala me gelek tişt anî ser ziman. Ew ji xwe hemlak berfireyê ye. Hemlak berfireyê ye yanî wextek muheded jê re tune. Hemleyê heya ku em bigihê miradê xwe îtîraf resmî bi zimanê me bibe. Di nav vê hemleyê de me mesela dikare pêş 15 Gulanê dest pê kir. Ewel xitwa mîtîng bû. Me wek ciwanên Rojava, ciwanên Kurd me mîtîng çêkir. Xwedî zimanê xwe derkevin. Em di wê derê de ew şîara wê hebû dest nede zimanê me. Yanî zimanê me xeta sor e. Em jî di hemlê me de meselen em dest pê bikin em komîna vekin, komînê ciwanan vekin. Yanî ana meselen her cihekî meselen her bajarekî Kurdan komînê ciwanan tê vekin ew ciwan xwe tê xwe rêxistin bikin ji bo zimanê xwe. Meselen tîpê xwe zimanê pê çawa biaxivin, çawa deynin. Ne tenê ez Kurd im. Kurdiyeta min tê xwe Tê naskirin çawa ku ez zanîm bê ez çi deynim û ez çi binivîsim û ez çi bêjim. Yanî hemle dûdirêj e. Meselen em dixwazin bi rengê xwe wek meselen kurd însanekî kurd rengê wî çî meselen rengê wî çî? Rengê wî meselen nasnama me ye, zimanê me ye, meselen çanda me ye. Yanî em miletê kurd divê em xwedî meselen li çanda xwe derkevin. Di nav vê çandê xwedî zimanê xwe derkevin. Îro destpêka şoreşa Sûrî de me Yanî me me berxwedanîk baş kir ji bo hebûna xwe. Ana piştî hikûmetek nehatiye Sûrî îstîlam kirî dikare bê hikûmeta demkî. Îca ana şoreşek di pêwîst em bikin ew şoreş çi em xwedî li zimanê xwe derkevin. Divê zimanê me bibe xetek li ser erdê xetek esas ku têkeve nasnama meselen dikare bê nasnama Kurd û meselen ew destûra Sûrî di yanî zimanê Kurdî bibe tiştek esasî. Yanî em jî em ana wek me got hemlak berfireh li cem me yî meselen em dibelişin meselen ciwanan şiyar dikin. Destpêkê me ciwana dest pê kir yan şoreşa Sûrî ciwana dest pê bû û bi ciwana serket ana jî meselê ziman jî em ji ciwana dest pê dikin. Yanî em dixwazin ev ciwanê me yê meselen neh dibesî 16 17 salî em wan rêxistin bikin xwedî li zimanê xwe derkevin, xwedî çand û exlaqê xwe derkevin. Yanî îro ro hebûna me zimanê me ye. Îro ro ev qa şer ev qa berxwedanî me kir ji bo vî zimanî. Zanê çawa em dikarin em hinkê dê şîrove bikin. Meselen însanê Kurd çawa tê nas bike Kurd e? Bi zimanê wî, bi çanda wî, bi cil û bergê wî meselen bi nasnama wî. Îro ro got zimanê bi tune ka Kurdiyeta min ji bo çima ez nikarim Kurdî biaxivim naxwe dîsa di wê dewletê de ez însanek meselen ebd mebûr im. Em şoreşa xwe berfireh dikin ji bo meselê ziman divê îtîrafê bibe. Yanî li Rojavayê Kurdistanê hemlak dirêj e meselen em dibelişin meselen di nav vê hemleyê de meselen em komxebata vekin nedwê hîwarî ji bo meselê ziman meselen ev heyî meselen em dixwazin meselen rengê dikana hene dikan hene em rengê wana bikin kesk û sor û zer meselen ew jî di di meselê me zimanê kurdî ew jî muhim e yanî meselen kurdî zimanê te yî çanda te yî meselen cil û bergê te ne meselen divê rengê me jî derkeve em didin cîhanê jî îro kurd em hene. Em ê xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin, hebûna xwe biparêzin. Zimanê me hebûna me ye. Dema me şoreşa Rojava mezin kir, ji destpêka şoreşê em ê şoreşekê dijî mezin bikin ana ku em ketênê ku em xwedî zimanê xwe derkevin, em zimanê xwe biparêzin û îro ro zimanê me bibe zimanek resmî di Sûriyê de û li her çaperçeyê Kurdistanê û di cîhanê gişî de. Niha di dawî de tu wekî ciwaneke Kurd bi taybet Ji ber tu yekemîn tu jî di vê xebatî de yê, di vê kampanya hemleyê ku we dest pê kiri tu jî di nav de ye. Peyama te ji bo her ciwanekî li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Ji ber rastî jî ger ku xwedî li hebûn û nasname û zimanê xwe dernekevin wê demê bira kes nebêje ez Kurd im. Ji bo tu wekî ciwanekî peyama te çi ye? Wekî ciwanekî ez dibêjim hemî ciwana yanî tu dibê Rojavayê Kurdistanê yanî xeta kurdî. Xeta kurdî em dibêjin wî ciwanê ku kurd bi ji rojava jiyan dike zimanê xwe biparêze, xwedî zimanê xwe derkeve, karîbe xwe xwe fêr bike meselen xwe pêşxîne, derdorê şiyar bike yanî her ciwanek barek tê ser, her ciwanekî barê ciwanekî rake wê demê em ê dijmin bişkînin, wê demê dikaribe wê dengê me bigihê Sûrî û xêrî Sûrî û cîhanê gişî îro ro zimanê me xeta sor e. Yanî em dibêjin hemî ciwana. Xwedî li zimanê xwe derkevin. Hemlê xwe ê ku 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 me dest pê kir hûn jî hazir bin me re bin, hûn nas bikin, fêr bibin. Ev qa berxwedanî ku me kir ne vala vala dir fêr bin û zimanê me meselen esas e hûn fêrî kurdî bibin bi çawa meselen bi nivîsandin û bi xwendin. Gelekî spas. Serkeftin ji bo xebatê we. Serkeftin ji bo we jî û bijî Rojavayê Kurdistanê, bijî gelê Kurd. Gelekî spas. Bi vî awayî ku rastî jî berfireh anîn ser ziman ku hedef û armanca wan bi vê kampanya hemleyê ku dest pê kirine dest nede zimanê me rastî jî hegerê ku dest bide zimanê em bêjin bi taybet yanî Gelê Kurd ê ku bi salan e ewqas ked, ewqas şehîd û em bêjin bi salan e ked dide ji bo wê jî bi vî awayî ciwanên Rojava helwesta xwe didin diyarkirin hem ji hikûmeta demkî ya Şamê re didin xuyanîkirin ku wê wekî ciwan wê her berdewam bin çi hemleyê ku dest pê bikin, çi xebatê wan be û çi şoreşa ku ewna dest pê kirine. Wê ser bixînin ji bo wê jî ev hedef û armanca ku hemleyê ku dest pê kirine û wê heta kêliyên dawî jî nava tekoşîn û berxwedaniyê de bin û her wekî em ê em ê jî wekî rojnamevan wekî ragihandin vê jî bişopîn rastî jî ta ku xwedî li ziman û nasnameya xwe wekî Kurd derkevin. Gelek spas dikin nûçekhana me Sara Hesen li gel me bû hewl da bi awayekî berfireh nerîna vê însiyatîfa ciwanên Rojava bigire di warê hemleya godan dest pê kirin we gelek spas dikin mala we ava.